Ev îtîfaqiyatê nêva a Bexdayê û Herêma Kurdistanê de çêbûyî ma weke tişt em vê red red dikî qati'e dîne vê em vî tiştî qebûl nakîn lê en ev tişt xeterîka mezin li ser gelê me yê Êzidî î û gelê xêrxwaz û hemû pêkhatiyê Şingarê ditirêjî ê jî haka Kurd bin haka Ereb bin efwekin ê Şingarê de ê de hemû pêkhatiyê Şingarê ev xeterîka mezin e pîlanekî Tirkî î Kurdistanî li ser me danîne ne li vê derê em vî tiştî red dikîn. Çima em red dikîn? Lê an xudanê şingar em in. Em xudanê şingar in. Ê şehîd dayî em in. Li sê meha heşt 2014 Kurdistan li vê derê bû bû baz dan. Li hevdeh meha deh carek dî ji vê derê baz dan. Evro bi çi rûyî dibêjin em bêna Şingarê? Bi çi rûyî dibêjin? Yanî ev şerm li rûyê van de nînin. Yê şehîd dayî yê xelkê Şingara. Li vê derê ê ê fikrikî azad kefta serê Şingarê, Şingar har û xelkê wê û ahletê wê wê Kurd û Erebê wê Êzidiyê wê wê ne Şingara berî sê meha heştin. Ev fikrikî azad kefte serê me em xwe diparêzîn, zarokên me me diparêzin ê hêza me heye û qewetê me heye û quwetê şerta îtîhadiye li vê derê ne û cêşê Iraqê lîwa heftî û duduwa li vê derê ye ya şerta ê mehelî li vê derê ne êne eva ji sala heftî were Yanî 50 sal e aramiya li Çiwayê Şingarê de qa ev du sala aramî li Çiwayê Şingarê de çêbûye, li Çiwayê Şingarê de van her du sala çênebûye. Evro van qirare van biryarê siyasiyê sermed den û van pîlanê qirêj êj sermed dertînin û dibêjin PKK li vê ye û nizanim kî li vê denê ye û hêzê çekdarên ney şer'î ew eslen Wê ne şer'î ew in. Ê şer'î xelkê ciha. Biryar biryara şe'b e. El şe'b mesder el quwe ye û mesder el qirar e. Bera baş bizaniben em vî tiştî red dikîn û em vî tiştî şermezar dikîn kîn hikûmeta Bexda jî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî zî ser vê biryarê em şermezar dikin û vê biryarê em li ser xwe qebûl nakîn kîn û ka pêdivî dikir heta axir qitra xwînê di laşê Ê ê me de heye em ê li ber xwe bidîn û careke ditire ê em miqedesatê Çiwayê Şingarê û dayik û xwişkê Çiwayê Şingarê em bi tu zalima, bi tu bêxofa ve nas pêrî.